Sen benden daha rahat yiyor. Ben muz yiyemiyorum. Aynen. Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlarda. Li Tirkiyeyê ev vîdeoya ku têda penaberên Sûriyeyê mûz doxen cî digere dibe sedema dersînorkirina wan penaberan. Ben muz yiyemiyorum. Aynen. Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlardan. Welatiyekî Tirk dema reportajeka li nav kolanan dibêje ez nikarim mûz bixwim lê Sûriyeyan têra xwe mûz doxin. Li ser van gotinan hinek Sûriyeyî yên li Tirkiyeyê dijîn vîdeoya ku têda mûz doxen li ser sosyal medyayê belav dikin. Ama biz paramızla gidip ödüyoruz. Piştî civaka Tirk bertek nîşanî van vîdeoyan didin, îdareya koça Wezarata Navxweyî ya Tirkiyeyê ragihand, hinek kesên di vîdeoyê de cî digerin hatine girtin û ji bo dersînorkirina wan proseya fermî dane dest pêkirin. Li gorî Rojnamevanê Sûriyeyê Ammar Elrifayî ku li Stenbolê dijî, helwesta gencên Sûriyeyî helwesteke xelet e, lê biryara dersînorkirinê jî biryareke giran e û nerast e. الحقيقة لا يخفى على ناظر أن هناك تراكمات Demeke dirêje di navbera Tirk û Sûriyeyiyan de rakêşiyek heye û ev her mezintir dibe. Em ji alî gelê Tirk ve baş hatin pêşwazî kirin. Lê hinek kes dixwazin her du alî pev biçin. Vîdeoyên muzxwarinê pêşî wekî komedî hatin şîrovekirin. Lê piştre ev vîdeo li ser sosyal medyayê gelek hatin belavkirin û ji armanca xwe dûrketin. Li gel belavkirina vîdeoyan biryara dersînorkirinê jî cihê şermezarkirinê ye. يعبثون ب Hukuknas û Seroka Komeleya Mafê Mirovana Şaxa Stenbolê Gülşeren Yolerî, cizaya dersînorkirinê li dîjî huquqê û wek dermirovî dinirxîne. Tabii ki bunu bu şekilde uygulayamazlar çünkü Biryara dersînorkirina penaberan li dijî yasaya navxweyî û li dijî yasaya Cinêviya Navdewletî ye ji ber ku li gor yasayê kes nikare penaberekî bişîne cihekî koşer lê berdewam dike. Bi biryara dersînorkirina penaberan, Tirkiye yasaya navxweyî ya navdewletî bin pê dike, ji ber vê biryar neyasayî ye. Tîmên asayişa Tirkiyeyê 31 penaberan tespîtkirine ku ew vîdeo belavkirine. Ji wan 11 kesan hatine desteserkirin û ji bo qefaltina penaberên din jî lêgerîna polîsan berdewam dike. Kesên werin girtin dê bên dersînorkirin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol. Ben muz yiyemiyorum. Aynen. Kilolarla muz alıyorsunuz Bir saniye, pazarlardan. kuaför